Patria, Minerva û Maria Mirabel. 60 sal berê dema li dijî dîktatoriya Komara Domînîkê têdikuşiyan hatin qetilkirin. Van perperîkan li dijî zext û zordariya li welatê xwe ji bo demokrasî, wekhevî û edaletê li ber xwe da û hê jî çavkaniya tekuşînê ne ji bo jinên cîhanê. Em jin bi wêrekî coşa ku ji mîrateya perperîkan distînin, me li Şîliyê got tu yî tecawizkar. Me li Polonya, Amarîka û Arjantînê bi gotina destê xwe ji bedena min bikişîne qadan tije kir. Me li Pakistan û Meksîkayê ji tundiyê re got raweste. Me li Sûdanê mafê xwe yê hatibû xespkirin wergirt. Em dev ji kolanan bernadin, qadan naterikînin, em li her derê ne. Em rê nadin polîtîkayên dijminên jinan ê Peymana Stenbolê ya dest danîna ser hevserokatî û destkeftiyên me yên temsîliyeta wekheviyê û qanûna 6284 an û mafên nefeqeyê nas nake. Em dîwarên zindanan bi hêviyên jiyanê dihejînin. Em dev ji têkoşîna demokrasî û azadiyê ya li dijî polîtîkayên şer û tecrîdê yên jiyana me dorpêçkirine bernadin. Em li dijî bêhiqûqiya ku jiyana me li dadgeh û korîdorên dadgehê dîl digirin, Ne edaleta mêr, edaleta rastîn diparêzin. Em li hemberî her cûre mudaxeleyên ku li fabrîqeyan, zevî û malan li dijî aboriya me tê kirin têdikuşin, dev ji maf û daxwazên xwe bernadin. Em ê piştgiriya xwe ya bi jinên penaber ên ji bo polîtîkayên şer ji neçarî cih û warên xwe berdane û bûne koçber re bidomînin. Em li dijî êrîşên ku li qadên cemawerî bi OHAL û KHK'yan re dawî li karê me hat dayîn û keda me hat xespkirin, pêk tên li ber xwe didin. Em daristan, çem, bajar û taxên xwe radestî polîtîkayên rentê nakin. Li dijî hemû derbeyên li xweza û jiyana me tê xistin, dengê xwe bilind dikin. Em ji bo birêxistinkirinê ya li dijî her cûre tundiya li jinan, siyaseta qeyûmê ku îrada me xesp dike, êrîşên li ser pergala hevserokatiyê û li dijî xîzaniya ku li ser me tê ferzkirin, di vê 25 ê mijdarê de jî qadan naterikînin. Xwe diparêzin, ji ber wê em deng bilind dikin û em bi bawer in em ê vê tecrîda ku zora me kirine em ê wekî mîna îro em ê bişkînin. Em baş zanin ama bira îktîdar û dewlet jî baş zanibe hêza jinê tu êrîş nikare pêk bike. Em li dijî tundiya mêr dewletê têdikoşin.